Wekû şirûvekirina siyasî ji van pêşhatayên dawiyê re, ez ê berê xwe bidim her yek ji Ehmedê Mûsê, şirûvekarê siyasî, her wiha li vir li stûdyo birêz Nûridîn Osman, rojnamevan û çalakvan li gel min e. Hûn her du bi xêr hatin birêz, ez ê ji cem te de dest pê bikim birêz Nûridîn. Vekişana Qesedê ji Serê Kaniyê bi bê şer û pevçûn hûn çawa dibînin, gelo di berjewendiya xelkê Serê Kaniyê û Rojavayê Kurdistanê de bû? Destpêkê de spas bo we, silav û rêz ji bo canê şehîda rehmetî li hemû şehîdên me bin ê Kurd û Kurdistanê riya xebatê. Sersaxiyê ji malbatê wan dixwazim, xweş saxiyê û selametiyê ji birîndaran dixwazim. Timî em vê dubare dikin, ev şerê hanê ne şerê Kurdistana Sûrî bû. Partiyek simbolên partiyekê din ji derveyî sînorê Kurdistana Sûrî hildidan. Partiya PYD al û dirûşm û simbolên PKK bilind dikirin. Bi awayekî hişt rê li ber hecetek bihaneyek xist destê Tirkî di got vê êrîşê ser me bike. Em gava ti partiyek siyasî bi peywendiya te bi siyasetê re hebe divê ti bihaneyan ji dijminekî ji xwe xurtir çêneke da ku bê li te xîne û ti rewşa te gelekî zeîf e. Heger ev vekişîna hanê ser pirsa te em bersiv bidin di xizmeta Wê di xizmeta Kurda de ba destpêkê gava gi çê ba, gava gi ev mesela navçeya sed û navê çi navçeya aram dihat kirin ji 35 kîlometr kêmtir zêdetir û bi dirêjiya 400-500 kîlometrî bela ev rêkeftin berî niha çê baya û navbera Kurda û Kurda di çê baya ev bihane ji destê PKK ji Tirkiya derxistane bi gotane ne em Tirkiya dixwazin di vir de hebe ne em dixwazin cencewîdên artêşa azad di vir de hebe ne em dixwazin Daeş di vir de hebe û ne hêzên rejîmê di vir de hebe. Kurdê Kurdê wê bi dilê Tirkiyeyê ba birêz. Bi dilê wê bi ne bi dilê wê. Bela em mala xwe rêk bixin. Madem di dinyaya giştî de hêgava gi dijminek tê miletekî, tê kesekî, tê malekê, lazim xwediyê wê malê hevdû bigirin. Ma bi malê dijî xwe bi xwe li hev xin û dizek jî hatî malê çêdibe. Rewşa tebîî û lojîkî û a gi ba insanekî di zarokê bi aqil bin wê bêjin yek ketî nav mala me de divê em nav xwe. Kî kî bû sebeb ku ev yekrêzî çênebe? PKK û PYD. PKK û PYD tometbar dikim ki ev yekrêzî çênebû. Ji ber yekrêzî gava em giştik hayê me jî hey yek rêkeftina Hewlêrê yek, a di dua a Dihokê yek. Ev vana giştika tekezî ser wê yekê dikir digot ev navçe divê Bi hevbeşî bê birêvebirin, divê dezgehê siyasî bên dabeşkirin, dezgehên serbazî bên dabeşkirin. Ew diçûn dihatin digot ne meqûl ev piştî ev xwîna me dayî ê baş ev xwîna te dayî zarokê me ne bavê me. Cîranê me ne, pismamê me ne, birayê me ne, xweyê me ne. Êm zarokê milet in, ne zarokê partiyekê ne ev şehîdan. Ev ji bo jî sersaxiyê em ji malbatê wan dixwazin ev zarokê milet in, ne yê partiyekê ne. Ti ji qîmetê şehîd dadixin wextê tu şehîd dikî qîmet te dikê hizbekê. Şehîd ji bo Kurd û Kurdistanê çûyî, qinyata wî ev e, baweriya wî ev e. Heger mesele ji bo hizbîtiya te yî û tu wî dikî hevalê xwe, te te nirxê wî kêm kir, te qîmetê wî kir ê hizbîtî ev e ya mişkîlak e. Dû re gava ki meclisê digot ez ê bêm te re hevbeş bim, ne bi te re dihat ji bo şirîkê em bêjin teşrîfê ne teklîfê. Ma ne teklîf jî wê ser me heba. Ma ne aneka ev şer çêbû pêşmerge li wir bana. Ma ya reviya bana ya ew jî wê şehîd ketibana. Ma nê bi hev dûr şehîd ketibane wê berevanî bikirana. Di vê qonaxê di gava gîja her du alî bi hev re bana, wê çi qeysê dilxweşî û aramî diqa kiribû bû ji kerema te re. Wê çi qeysî aramî û bawerî di dilê miletê me xistaya gi karibe heya jê bê ber xwe bide. A dinê wê ew bihaneyên gi destê Tirkî de heyî ev muhim bi ji me re. Niha Tirkî wisa dişop didi xelkê, dibêje ê min mesela min dijî Kurda tune yî tiştekî min. Bes ê min pirsa min li cem PKK yî û PKK li ser vî sînorî û sûreta pêş wan dike. Bes di vê bihaneyê ji destê wan derxî bela xelk Ewropî alî te bikin, Amerîkî alî te bikin bêjin bava tê li Kurda dixe. Tev wilo jî niha Ewropî jî car dî gelek caran bizava dikin, Amerîka bizava dike yanî mesela Trump gava got min sê sala ev şer sekinand rast dibêje. Trump yek ji wan serokên gelekî rast û eşkere û bi rehmî diaxive. Nizanî çi va bikin. Siyasetê di wek bazirganiyê teamul dike. Bi raya min ji ber ku Kurd nizanin siyasetê, Trump baştirîn serok e ji ber ku jê fêm bikin, ji siyaseta wî fêm bikin. Yana yekî wek Obama çi qêzî Sûriyar got, got xet ehmer e kîmawî û eyam Beşar me'dûd e û nizam çi û derew derew difirot xelkê û xelkê jî bawerî pê anî vayî Sûrî tu zan bê çi lê hat 10 milyon ji derveyî sê 4 milyon hat kuştin û ê mayî jî wek dîna lê hatiye. Em naxwazin yek di siyasetê dijme şatirtir bû derewan me bike. Ev zilamê Trump ana Kurd cê nerazî ne. Di raya min de siyaseta wî gelekî rehnî bû. Heger wî sê sala şer dûr xist diçû ji Tirkiyê re digot evana PYD ne, QSD ne, HSD ne. Erdogan jî mû li ser zimanî derket û qerebalixayî bû, xircira dikir û xitabê dixwend digot na Amerîka ji me re dibêje evana ne PKK ne lê PKK ne. Yanî Amerîka berevaniya me dikir sê sala rast dibêje Trump. Divê merov damîr biştexil. Amerîka hewl da ku Kurd bibin yek. Ne tenê hewl da. Dixwest û bêje PYD ne pkk ye û digot ne dixwest digot jî ji tirkan digot bira ev ne pkk ne. Em teamulê bi wan wek qesede wek hesede wek bilî bes gerek PYD alîkariya Trump bikira ji bo Trump jî alî wî bikira. Bi vir divê çilo aliya alîkariya Trump bike wê bêje rast e xebera te em van sîmbolê pkk nema dixwazin al û dirûşmê pkk em nema dixwazin peyker û wêne û tiştê wilo pkk em nema dixwazin û em ê rêkeftinekê li gor destpêşxeriya Frensî hebû mubadera Frensî hebû vê dawî a Brîtanî hebû em ê bên di navbera xwe de yanî heger bacek hebin bên ser hevdû dabeş bikin heger teşrîf mê dabeş bikin û heger teklîf mê dabeş bikin wê çaxê Yani me ev bihane ji destê wan derxista û jê û ji vê xweştir tune ye kekê min. Gava ku Kurd hevdû bigirin, bela dijminê dinyayê giştî bên ser serê Kurdan. Gava ku Kurd yekgirtî bin ew nema tên te. Bes çima dîtin ku Kurd ne bi hev re nin, ji xwe jî dewlet jî nema bi tev re bin. Ev vekişana hanê gerek ji berî niha de ev vekişan ne ji bo berjewendiya Tirkî bibaya, bela pkk zanîba nikare bi Tirkî bi eskerî bi, bi serbazî bi, bi siyasî bi çilo wê Tirkî têkeve û zanîbû. PKK zanîbûye têkevê û te jî zanîbûye têkevê û me jî zanîbûye têkevê û milet jî zanîbûye têkevê. Baş e ne Tirka bit pêşmerga bibûre bibûre ez ez ê bersiva te bidim. Yanî çi jê xweştir bû ku ana destê ji bedêla destê Tirka de bi û ji bedêla destê Cencewî de opozisyona tundrew de bû van rî dirêja de bû van Cencewî de ginaha xaniya ser navê xwe tapo dikin û miletê me dişeridînin. Qey wê çi te'de li PKK'ê bihata yan li miletê me bihata ginaha destê pêşmerga de bana? Ma qey xwîna wan jî ne a Kurdayî? Yanî hema tê her û bê tê vana bibîn ne Kurd, te saet dawiya dawî bi zorê bi xweşî bi te têx destê dijminan de. Wek çawa Efrînê gozê van rejîmê kin bela bê piştan bigire van pêşmerga nekir. Û rejîm çilo hat? Bi hinek kemyon ma kemyonê tertoqa hat, Tirkî li wan xist û berra wan da û nefsa sînaryo va dubare kir, cardî rejîm anî lo. Bes ka rejîmê çi bike? Ka rejîm çi kir? Carkê tenê me bihesibî derewçîn, ene kesê şar'a xwe yî kurdî ev kesê gineb te re ne, wan bihesibî derewçîn û van pêşmerga derbas bikxeyo, ka min ê bê çi çêbibe, carkê tenê bi a milet bik, heger bi rastî tu ji kurda yî û tu miletê kurd diparêzî. Ev mesele nakeve ser yad û nakeve ti lojîkê û ti mentiqî de. Ti çima gava ku tu qebûl bikî rejîmê bê û tu bi zorê bi ya bi kêfê bi tu bidî Tirkî, bes ku te bidaye pêşmerga wî ana çi çi muadelê û bi hevkêşeya siyasî û a eskerî bihataya? Hema hindik mabû wê hêzên navdewletî bigotana baba ev hiceta te yî tu dibêjî pkk yî tune yî. Pêşmergeyê serbixwe ne û ne pkk ne. Baş. Birêz Ehmed eger tu dengê min dikî bajarê Serêkaniyê wek ku em zanin bajarekî Rojavayê Kurdistanê ye. Girê Spî di demografiya Rojavayê Kurdistanê yanî wek bajarekî erebî tê hejmartin. Lê Serêkaniyê Sînaryoya Efrînê li Serê Kaniyê dubare bû û beriya çend demjimêran artêşa Tirkiyê û grûpên çekdar derbasî bajarê Serê Kaniyê bûn. Çi li pêşiya Serê Kaniyê heye? Di pêşiyê de êvara te û temaşevanê te bi xêr û xweşî bê, tev mêvanê te yî camêr gi xweşik diştexilî. Bi rastî hêvîn diştexaliyê mêvanê te de hebûn, pirê wê rast bû. Serê kaniyê li ber çû ez bin. Yanî çima mê tehalîlê siyasî bidêne û mê çima ew çû. Çû ket destê wa irhabiya di wa rî dirêja fireqê Muhemed û Hemzat û û Ebasat û ew. Û ev çetê Erdogan in. Yanî ew çû bes lê wê kengî li me vegere wextê ge em li hev bin. Em li hev in gelo? Na em ne li hev in. Û em ê kengî li hev bên ewa ge ez wê nizanim ji ber ge çar neqla cenabê Serok Mesûdê Berzanî kir nekir em li hev nanîn. Çima em li hev nehatin? Yanî tê bê pêşî Encumena Niştimaniya Kurd tê bîne tê bibîne ge ew bi xwe bi xwe ne li hev bûn. Bî delîl yanî wextê ge ge bi dû rêkeftinê de Dibe bîra we PYD destê xwe avêt lepê xwe avêt meclisê qeflik jê birin cem xwe. Yanî meclis bi xwe bi xwe ne li hev bûn, encûmen bi xwe bi xwe ne li hev bûn. Li în 12 partiyê gi ne li hev encûmenek çêkirin ew ne li hev hatina hanê poxê wa derket û derket gi gi zû karin xwe bi dolara bifiroşin û muteneqil bin. Niştimanî Kurdî bi xwe ne li ser hev e. Ebeden ma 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 wehdê jê derneket. Ma nayê bîra we. Ma teqedûmî pêş pêşverû jê derneket. Ma wîfaq jê derneket. Ma nusro jê derneket. Ma kes ma tê di. Yanî ji ji PYD'ê hatiba wê sêribê wê bibira cem xwe. Ev ji te re dibêjin qadatin murtezeqe bûn. Yanî çima em em heqaiqa nabêjin, çima em çavê miletê xwe li heqaiqa venakin? Gelo ew ê gi gi 24 saeta şixul bû jê re gi şerê mala Berzanî kiriba. Bo wextê dolara ket encûmenê bi serê wî sûnd xwar. Bi wextê ki 5000 dolar digiyayê. Bo wextê hezar dolarî rabû bi serê Evdile sûnd xwar, Evdela Ocalan. Û hat bû Apoçî. Wê wê çi Kurdistana ji mir çêkin ev? Em ne li hev in. Mişkila min ne bi PYD û APOÇ re ye. Mişkila min bi partiyê min re ye û mişkila min bi miletê mî Kurd re ye. Ebeden. Evdile heye heye. Partiya wî heye ser çava. Bes hadîna wî çima kirî 100,000 însan be? Aha ev musîba Kurda di vê de ye. Divê em destê xwe deynin ser derdê xwe û derman bikin. Îro ge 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 encûmen li hev ba, îro ge rê nedabana PYDê û tesellul biba û tewexul biba hundirê Rojavayê Kurdistanê, PYDê çima tune tev PKKê li Başûrê Kurdistanê? Ji bavê wa zêdeyî ge karibin biqeleqin ji Başûrê Kurdistanê. Ji ber qiyadak şerîf, muhterem û miletik camêr. Cê Apoçe tune li Başûrê Kurdistanê. Lê gi bê bîra we cê PKK ne ji niha dê heyî. Cê PKK wextê gi miletê me dibirin nok û nîska. Erê tu çima wa dibin nok û nîska? Heyra bera nayên ev milet. Yekî wek Mala Berzanî serê 120 sala şer dike û meşrûê wî qewmî li li hebû, gerek em bidin dû, me dev jê berda, me da dû yekî em nizanin Bê kî û layê kê û xalê wî û metka wî û apî û xaltîka wî kî ye? Ez gunhê min bi miletê min tê, heya kengî min em ê nezam bin. Musîba min bi miletê min re yî, bi hadîna vê partiyê re yî. Ev însan hey, Abdullah Ocalan hey ser çava. Ê bes wê çima bê bibi 100,000 di nav me de. Ev yek a di dua ewqa partiyê me çima li hev nekirin bi meşrû wek camêra derneketin. Wê çima îro Erdogan û murtezeqê xwe bêne. Ge em li hev bana çi bajarê heye, çi axka heye, wextê gi demokratiyet lê hebe, wextê milet gi li hev bi, şikavê dijmin zêdeyê derbas bi. Keremkê min nebihîst. Nelhevkirina partiyan, partiyên Rojavayê Kurdistanê ma sedem kî bûn? Ma ne PYD bû? Ez benî ev ştexalî jêr navê gi PKK û PYD bera em vê xweşik zanibin murtezeqa nin ev. Yanî wextê wextê gi ev îro serê meha wana kêmî mehkêv 20 ro 24 saeta dibê dibê Emerîka xiyaneta me kirin û em firotin. Doh îlan kirî Mezlûm Ebdê dibêje em ê dî sibware şerê DAIŞ bikin. Ev yanî hizbek murtezeq in û ma divê murtezeqê Kurda tune bin va heyî û mewcûd in. Yanî wextê tu dibê Emerîka xiyaneta min dike û ez firotim, eynî piştî wê bi rokê dîsi tu xwe dike tifinga bi kirê ba Emerîka. Mana armanca te. Birêz Ehmed helwêsta keçekê wek ku di nûçeyên me de jî hatiye hûn çawa dinirxînin? Ew li qirkirina Kurda digerin. Ne helwest ji wan heye û ne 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 siyaset li cem wan heye. Yanî Li ba me kecekê îşê wê ne û şuxlê wê li Bakurê Kurdistanê heye. Îro gi bin gi hinek hinek qewmî, hinek netew li ba kecekê heba, 18 muhafaze, em bê wîlayetê Kurdistanî û Kurdî sirf Kurd in li Bakurê Kurdistanê. Tu çima emir nadi wan nabe idraba şamil? Bera giş dikanê xwe bigirin. Ma wê Erdogan sê milyon dikan biteqîn û bifecirîne. Ez ê dikanê xwe bigirim, ez ê bikim gi dolar here sed telî. Rojan din wê bibe 200 tele, wê Erdogan li ser çoga rûne û bê tefawux dê ter bike. Tu çima nakê ya KCK'ê, tu tê tu dibê murabit bin cê xwe û şerê xwe bikin koro. Ne em nikarin bi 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 zilamê di dua di NATO de. Amerîka li pişta wî nayê û Rûsya li pişta wî nayê. Em nikarin pê. KCK li qelandina miletê Kurd digere li hundirê Rojavayê Kurdistanê. Lê kê KCK anî cem me û kê PYD anî cem me ne li hevhatina partiyên me mixabin. Çima em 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 heqaîqa ji miletê xwe re nabêjin? Em li hev bane. Û meşrû'ê me meşrû'ek baş ba û û Encûmena Niştimaniya Kurd ne wek remilê ba, wek wek hevîr ba, hevgirtî ba, îro CPYD di nav me tune, çima CPYD li Başûrê Kurdistanê tune? Nikarin. Ji ber qiyada camêr li wir e. Îro KCK gerek jê hatiba xwestin ku 100,000 însan li saha Teksîmê derxe. Divê te agir di bin Erdogan ke heya bişewite, gişewitî wê li derman bigere. Dermanê çî tefawudê bike. Yanî çima vê nakin, çima Idrabatê şamil nake, 18 muhafazeyî, sê milyon heya çar milyon dikanê Kurda hene. Ez ê bigirim du roja. Bera du roja dikanê Kurda bên girtin û ji xwe li Erdoganê mucrim biner. Bê bê tefawudê Kurdar bikî ya na? Çima nake KCK, çima hatî li qelandina Kurda digere? Gelekî rehet e, siyaset mero rê bibe ser gelekî rehet e. Vayê ev em karin bê fikra kila me, vayê em didin KCK. Wê KCK pê rabe? Na. Û weke ez te meriv karin Baş e. Birêz Nûridîn Molet rêkeftina Tirkiye û Amerîka yanî niha teqrîben derdora 50 demijmêrî maye. Eger molet bi dawî were wê çi rû bide? Eşkereyê daxuyaniyê Tirka dibêjin bes xelas bi ev molet wek çawa em bendî Amerîka nema di destpêkirina operasyonê de ji xwe rêkeftinek navbera wan hebû ew dewriyê muşterek derxistin ê berrî ê bejî ê ezmanî derxistin dawiya dayî Tirkî got xelas madem tu nake vî tiştî ez ê bê îzin û destûr ez ê viya bikim Amerîka xwe kişand û lê da ev ji ev 50 saet xelas bin yani baweriya min de ew tiştê gefê Tirkî dide û Erdogan dide wê bi cî bike. Bes mesela wek ana mamoste jî îşare pê kir mêvanê te ezîz û gotinê wî cê destxweşiyê û cê serfiraziyê bi rastî çima ev destekî heye di nav me Kurda de qelana Kurda dixwaze yanî em raya me Kurdî çima ana miriyê ne rewşenbîrê me ne zanayên me ne mufekirê me ne bîrmendê me ne eyanê bajara dernakevin xwepêşandan ke çûçik bikin 10-15 kes xwe bidin hev bêjin ya PKK xeyo ana ka tu ji me re ew 32 kîlometrana derkev berî Tirkî bê em ê ji xwe pêşmerga têxin û mecalisê mehelî çêkin xeyo Bela rojeke gotina xelkê jî hebe. Yani çima em musadera raya xelkê dikin? Rast e partiyê me çep û rast bin guhê hevdû ketibûn û eveya gazin kes nemayê û gazin ji partiya nekiriye. Bes dîsa jî gerek nerîna xelkê cê xwe de be. Ez ê tişkî din jî Di vir de pirsik heye. Ene kesê wê karibe pêşmergeyan derbas bike. Efrîn li pêşiya me ye. Yani ana gav Derbasî Efrîn bike. Yani mesela tu derbasî Efrînê bike mesela divê tu ya tu bi teyara here û ya tu bê vê derê ji Dêrikê heya Efrînê te şerê PYD kirbaya. Heya tu bigê wê derê te PYD û hevdû qeland. Em dibêjin li vê derê gerek PYD hebkî şewqa kes pêxîne dal yani ana ne tenê Kurdê Barzanî pêşmerga dixwazin. YPG jî pêşmerga dixwazin. Belkî hêz ser wan sivik bibe, belkî êrîş ser wan sivik bibe. Ez zanim bê aneka nav cemawerê PKK bi xwe de hinek hene dixwazin, nek hinek. Ez piştrast im pirrê wan cemawerê PKK ne û PYD ne û serbixwe hene xweziya dilê wan û xweziya kezeba wan zarokê xwe nî pêşmerge bibîn di nav xwe de di vê roja teng de ne ji bo şerê Tirkî bikin belkî heya dawî. Em dibêjin bi vê bihaneyê em ê em ê em ê rûyê Tirkî reş bikin em ê van rûreşê giranî dayî dû xwe em ê wan jî bisekinîn em ê bêjin baba ev heya milet li vê derê niha PKK nema ev bihane me ji destê te derxist. Heger hat û Tirkî bêje tevûlê jî lêxin Wê çaxê yekîtiya Kurda lazim e ji bona ku em karibin berevaniyê ber xwe bidin. Bes gava ku aneka tu bi xwe zanî ku tu qels û tu tenê yî. Ne tiştekî lojîkî û mantiqî tu ban kesê wek xwe bike, tu ban hevpeymanê xwe bike. Yanî roja ku te teng netî her ba birê xwe û pismamê xwe. Ê ku tu jê xeyidî jî. Ne maqûl e tu bê dijminek hetiye pêşiya te di û 10-15 zilam dorê û tu bi tena xwe mînî û ez birê te me heta lew rojkê min û te dilê hevdu hiştibe tê ban bike. Em tu tiştin bedîhî ditiştexilin mamoste. Ev tiştana bedîhî ne gerek berî pênc sala PYD ev rêkeftinana bikirana û bigotana ser çava kak Mesûd madem em xwîna me kurd û ev e bes bi rastî hêvî tê tine niha mamoste jî got evana murtezeqan wek mamoste îşare kir û miletê me nî niha bi wan hatî xapandin wê wê ew ê berî her kesî bacekê nexweş bidin û em hêvî dikin ginegê wê rojê û poşman nebin lê roj ew roj ana em karibin bihêlin raya giştî kurdî paqij çêbibe. Hêzek niştîmanî kurdî hebe bê û vê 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 Kurdistana Sûrî û vî miletê belengaz ji vê gerîneka xwînê rizgar bike. Eger ne wilo be Xwedê wê ne tenê Efrînê û Serê Kaniyê here yanî tu bi xwe zanî tiştê Tirkî dibêje eşkereyî ne bi dizî wê milet giştî bi bes tev wilo jî ez ne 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 reşbînim wê roja Kurda herbê xesben enê Kurda bo li êk xeyrî Kurda be. Xesben enê dijmina bo li ê dosta be. Wê roja Kurda bê û ev Kurdê ki naxwazin Kurd bibin tiştek jî Wek çilo mesela Kerkûkê rê li ber girtin û serxwebûna Kurdistanê pûç kirin heya hedekî û êdî mesela mutewati em bi Tirkar yan bi Emerîkiyar yan bi xeyrî wê bi Kurdistana Sûrî jî pûç bikin lê wê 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 Kurdistan çê bibe û wê rojayê bê. Welakin em dixwazin parastina milet bikin niha parastina xwînê bikin. Em naxwazin miletê me bide dû van kesê ge em nizanin bezê bavê wan ji ku ye û miletê me wek rehîne xistine bin destê xwe de, biryara milet ji destê milet derxistine, biryara kesên zane û rewşenbîr û hinek partiyê eger em bêjin. Hinek agir ji wan diri û dilê wan ser miletê wana giştik sirgon kirine û dîport kirine birine ji der ji derveyî Kurdistana Sûrî û giştik bê bêrol û bê bandor kirine. Li vir gerek gotina milet bê gotin, divê li vê derê berjewendiya Kurda bê parastin. Yanî ne tenê mamoste îşare pê kir çima dikan nayê girtin. Baş e tu li Tirkî bûyî hevalê opozisyonê ya pkk û li Sûrî jî tu bûyî hevalê rejîmê. Ka me çi xêr ji van her du hevpeymaniyê te dîtin ya bo? Tu di rû tê tu dibê meclis bûyî hevalê Îtîlafê û mala me xera kirî. Te jî mala me xera kirî bi van rêkeftinê xwe. Ne tu bi hevalekî re dibê heval ji bo rojkê bi kêrî te bê. Û ereb dibêjin a sedîq enda dîq. Ne vê rejîmê fêdel te kir ya bo û ne opozisyona Tirkî a kemalîst fêdel te kir. A gi kalkê me Şêx Seîdê Pîran bi dar vekirin li Diyarbekirê piştî gi Kurdistana Tirkî rizgar kir. Tu çima ban hevalê xwe yê opozisyona Tirkî nake? Tu 80 parlamenterê te heyî û ewana 120 belkî bêtir jî hene parlamenterê wan nêzîk 200 parlamenterî hûn çênakin, hûn dernakevin ji parlemana Tirkî hûn asyanekê çênakin. Çalakiyek li dar naxînin. Kêmtirîn tişt. Yanî wellahî ge ewana bêjin em em projeyekî derdixin ji bona rawestandina vî şerî wê parlemana Tirkî bibe dibeş, wê miletê Tirkî bibe dibeş, wê civak û artêş bibe dibeş. Bes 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 ibretê ji dijmina nagire heger pkk xwîna Kurda tê de ba û bi rastî ser Kurda bitirsiyaya û bi rastî ser zarokê Kurda û jinê Kurda û malê Kurda bitirsiyaya wê gavek wek vê gavê bavê taya. Bes tu ji bo çi bûyî hevalê wan û tu vê gavê nake ev cê pirsiyarê yî. Tu çima tu bûyî hevalê Kemalîstan ne ji bo rojekê wilo yî. Tu çima hevalê CHP yî. MHP rehma Xwedê ji ber CHP. CHP pîstirîn partiyên dîktatorê ê wî sîstema îmara heya 1920 îmarê Kurdî hebûn. Îmara Baban li Silêmanî em nakevin dîrokê de lê ev dijminê me yê dîrokî heye CHP. Hikûmeta Tirkiyeyê behsa herêma aram dike. Dixwazim bi kurtî tu ji me re behs bikî ew herêma aram piştî bidawîhatina muletê wê Tirkiye dest bi herêma xwe bike û rola Kurdan wê di herêmê de wê hebe yan na? Niha rik dem dema siyasetê ye. Em nema mişkîla pkk çawa dike? Yanî dixwaze em mejiyê Kurda vemirîne û edalata pêxîne. Yanî di vî nimûneyî de insan bi xwe Xwedê Teala wî keremandî bi mejî. Gi mejî nema çû ket sefekê din di nema ji insaniyeta xwe derket. Em naxwazin gotinê bêrê bêjin. Nema gi tu insanê gi bê mejî bibû çi? Em em nikarin em siyaseta pkk ser xwe qebûl bikin. Em mejiyê me vemirîn û edalata pêxînin. Û eger edalata tu pêxînî baba ka tu ji ku karî bi Tirkî ma neva edalatê wan jê te bihêztir e, hevpeymanê wan jê te bihêztir e, cebha wan yekgirtî ê te tu belawela yî, erda te rast e, ne çekê te xurt e, ne cebha te xurt e, ne hevpeymanê te hene. Em dixwaz şer şerê aqil e niha, şer şerê siyasetê û dîplomasiyetê ye. Ev qas dinya niha hevalê me ne bûne pişta me. Evane ne hevalê PKK'ê ne ev dewletê niha piştevaniya me dikin. Hevalê Kurdan e. Dixwazin tiştekî ji Kurdan bibînin ji vê ji vê komkujiyê Kurdan rizgar bikin. Niha siyaset e, dora siyasetê ye. Em karibin bi van welatê gi niha rexna li Tirkiyê dikin em bigên wan, em bêjin em amade ne navçeyekî aram bi îşrafa navdewletî çêkin. Em vêya timî dibêjin û ev navçeya aram çênabe 32 kîlometre be. Divê kûrbûna yê 120 kîlometre be. Ji bo Kurdistana Sûrî giştî têxênê bi yek parçî em ji dîktatoriyê û ji dagîrkeriya Be'siyan jî xelas bin, a Şamê jî xelas bin û a Tirkî jî neyîn nav xwe û a Ceyşul Hur û Cencewîd û Ilûcê wan jî em neyîn nav xwe. Bibûre ez ê di gotina ji te re zelal bikim. Ev mesela Kurdistana Iraqê a Kerkûkê û Şingalê û Xaneqîn ji ber gi xeta 36 a agir 1991 de bi biryara 688 derket, Kerkûk, Şingal û Xaneqîn ne tê de bû hiştin bi Bexdadê re bi Seddam re û ev 29 sal heşt sal em di vê berezê de ne. Ê me em ê ban civaka navdewletî kin ev xelkê ginaha pişta mev tên Fransayî wela Brîtanyayî wela Almanyayî wela Holendayî wela Amerîkayî wela gelek welat in. Ji wan em ê bêjin keko em naxwazin ne pkk û ne Tirkî û ne Cencewîdê Cêşa Azad dibine bê navê çi yê û ne Ulûcê wan û ne Daiş û ne kesî din naxwazin. Hêzek aram heye, hêzek piştevaniyê heye ji me re, hêza pêşmerge ge ew jî neyên, bila hêzên netewên yekgirtî bên qeyûm, navçeyek aram bi kûrbûna 120 kîlometre navçeyeke heya binya Şedadê, ew navçeya di dihesibe gundewarên Hesekê, parêzgeha Hesekê û vê derê em mexawifê Tirkî jî nahêlin û em komkujiya ser û komkujiyê jî em ser Kurdan nahêlin û em nahêlin şepêlek din a penabera çêbibe û ew penaberên Tirkî hene penaberên xwecihî Penaberên Kurd ê ku ji mentiqa me çûne, ew penaberana vegerin malê xwe, heya 500 hezarî jî em ê penaberê Sûrî ê Ereb ê Şamê û Gûta bînin nav xwe, bi mercê ku belkî kampekê em ji xwe re li binya Dêrê ji wan çêkin, li binya Hesekê em kampekê çêkin, wek çilo ev kampê Nazihînê Iraqê ana li Kurdistanê ne, bela di bin îşrafa Netewên Yekgirtî de bi û bi îşrafa Hikûmeta Herêma Kurdistanê a muntexeb a gava gihat û navçeyê aram a navdewletî çêbibe. Ev. Gerek xala serekîn bi ji Meclisa Wetanî re ji hêzên nîştimanperwer ê heger nav PKK'ê de hebin kesên. Bi rastî xêrxwaz in ji bo Kurdan rizgar bikin. Ev riya asasê û ev riya mejî û ev riya mentiqî û lojîkê. Birêz Ehmed, dawî pirsiyar ew e revenda Kurdî, aliyên Kurdî, partiyên Kurdî, Kurdistanî divê çi bikin da ku sînaryoya Efrînê û Serê Kaniyê dubare nebe û bajarên mane yên Rojavayê Kurdistanê nekevin rewşa Serê Kaniyê û Efrînê de? Ez benî yanî gelekî pêwîst e mero gunehê xwe bêje. Yanî heger wê roja hanê carkê ez çûmim deverek şitrencê li vî bajarê Swêdê ez çar carî bi ê nimre dido li Swêdê xesirîm. Ma gunehê wî ya ê min bi xwe li pêş nexistî. Guneh gunehê me yî wek partiyên Rojavayê Kurdistanê. Ez guneh yanî ez pêşî en kesê gunehbaran dikim. Çilo tu gun çilo tu tu Rojavayê Kurdistanê di destê va murtezeqat berdidê. Yanî 40 salî doza Kurdî li hundirê Bakurê Kurdistanê bi erdê dizeliqand. Çilo baweriya te pê tê ku tu bi dest wî vberdê û her carê bi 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 hicetkê tu bê wela dewletê ew anî û ew nizan wextê ku tu li ser hev bê ne sed dewlet nikare apoça bîne. Lê em ne ser hev bûn ez benî em ne ser hev bûn ana bû wextê aqil. Di halê hazir de kes me nikare bibe soperman û û û bi bi çareserîk wilo sihir sihrî derkeve ebeden. Yanî kes me esamûsa destî tune. Divê em li xwe vegerin, em helekê ji xwe re deynin, em wek Partiyên Rojavayê Kurdistanê bi meşrûkî bi ra derkevin, bi meşrûkî camêrtî derkevin, em li hevdû bikin û em karibin uqûlê xwe istismar bikin. Bera uqûl bên, bera xort bên, bera şehadat bên, bera kefaat bên nav vê meclisa henê û îhya bibijin. Ev camêrê li cem te gilkî zaneyî. Li serê min û te sedê wek wî zane heyî. Çima musteb'ed in jendirê encûmenê? Encûmen bi hewcey mexselê yî, bi hewcey meşrû'kî yî. Guneh ne gunehê pkk yî. Pkk murtezeq e, wek Qaîdê û wek Daîş. Xelk wê kirê dikin wê tînin. Guneh gunehê me yî. Guneh gunehê me yî. Divê em gunehê xwe zanibin çareser bikin. Ne gunehê Trump e. Trump do digo em çûne me nefta Şerqil Ewsat xistî bin destê xwe. Nehatî ser merbê Trump. Hatî ji xwe re nefteyê bibe 30 Nêzîka 35 milyon seyarê wî hene wê bikin banzîn. Nehatî ji ber Kurdistana çêke. Em ê ji xwe re Kurdistana çêkin. Lê gelo em karin çêkin? Ge em di vî halî de bin em ê tiştê zêdetirî serêkaniyê li ser kin. Mixabin yanî. Di baweriya min de çareserî û çirûska çareseriyê carek din ge encûmen li hevdu veger bicive û û kongra xwe bibe serî û bi ruhek nih û camêrê mêvanê te bi sedê wek wî na di nav xwe kin û ev Ev mejîn in û karibin bi helwestê nih derkevin û herin ba cenabê serok ew birayê me mezin e û wê wê girkê alîkariya me bike. Ji vê pê ve hel tune wekî din ku tu bi dest va apoça berde û wê wê Qamişlo û Dirbêsê û Tirbespiyê û Amûdê û Dêrik û Eynsiça jî here. Baş e. Ev e baweriya min. Gelek spas ji bo şirovekarê siyasî birêz Ehmedê Mûsê her wiha çalakvan rojnamevan Nûridîn Esman gelek spas ji bo beşdarbûna we.